Birêz Mesûd dema we xweş be. Îro bi rastî agahî we hatin wergirtin ku şandeya we a Mesedê bi seroktiya Birêz Hesen Mihemed Elî hevdîtinên girîng li gel hikûmeta Brîtanyayê him li gel serokwezîr him jî li gel wezîrê parastinê pêk anîbûn. Di wê derê de çi hat nîqaşkirin, çi bi hevdû re hate gotûbêjkirin yanî di navbera Mesedê û aliyê Brîtanî ango aliyê hikûmeta Brîtanyayê de? Dema we xweş bû dema guhdara jî. Ez bes dixwazim bidim xuyakirin ku ev hazirbûna me li mu'temerê Partiya Karkira yê Brîtanî a ku ana ew ew rêve dibe welatê Brîtanya. Îsal 5 sal in belkî bêhtir em hazir dibin her sal. Gelek hevalê me, dostê me ji serokê şaredariya, ji endamê parlamentor hene di wir de. Ku li pî me disekinin, alîkariya me dikin bi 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 rengekî xurt. Mamoste Hesen li vir li Brîtanya bû, gelek semînarî wî, gelek tiştî wî hebûn. Yek jê hazirbûna vî mutemerî bû. Semînarek çêkir bi bi endamê berliman re Simon û wezîrê Şerq Ewsat ê berê. Bambos û di wî berbarî de em hazir bûn li semînarek dinê ya Îttîhad Nîqabat El Ummal Yekîtiya Karkira ew jî Keir Starmer û Wezîrê Dîfa jî li wir hazir bûn di wê wextê de diriya dostê xwe re hevalê xwe re me xwest ku mamoste Hesen wî bibe wan bibîne namak ji General Mezlûm Ebdî bigihîne wan û wan têxe sûret ku tiştê hikûmeta Sûrî dibêje ne rast e, em bi aştiyê re ne, em bi ew îtîfaqa dehê Adarê re ne, em hazir in jê re, em amade ne lê ew xwe didin vî alî wî alî ne em in ê ku xwe didin vî alî wî alî. Bi serokwezîr re me ji wan xwest ku Brîtanya wek welatekî damin bi yanî hazir bi li ser pêkanîna îtîfaqê dehê Adarê pirsiva xwe da ino ew aştiyê ji Sûrî tevayîr dixwaze û ew ê kar bike ku ew ew pêvajoya aştiyê ew li ser bin û bihêlin ti tedayî negihê tu kesî. Serokê Wezîrê Dîfa Du pirsê sereke ji mamoste Hesen kirin. Yek jî ino hûn ana ew hikûmeta li Şamê dibînin her kesî temsîl dike. Jêr got helbet naa ji ber ku ji alîkê tenê hatî çêkirin. Pirsa di duya ino ew çi gava davêjin ber bi we ji bo çêkirina ew pêkanîna îtîfaqa dehê Adarê. Jêr da xuya kirin ku tişkî ti gavê baş navêjin ê pozîtîf lê tenê dixwazin teslîma seleh yê me jî wextê ku me li hev kiriye tevlêbûn e. Tevlêbûnek bi rengekî dinê yê ne ne wek ew dixwazin ku em teslîm bibin em tevlêbûnê dixwazin. Lê gelek gelek xalê din hene di wê îtîfaqê de dorê jî nakevin qal jî nakin yani wek navendiya Sûrî Wek heqê penabera ku vegerin malê xwe, kesê Efrînê, kesê Serêkaniyê, kesê Tirbespiyê wek ku bi zimanê ev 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 xwendina ev xortê me yê îsal 15 sal dixwînin bi bi şehadatê wan îtîraf bibin yanî ev ev xele giş hene nayên tişkî ser masê nîqaş nakin tenê dibêjin seleh dînin ew jî ne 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 Ji me ne ne meqbûl e û metirsî ki jî em nizanin ka wê çi çêbibe piştî wê. Wan jî wan jî te got yanî go go hûn rast dibêjin ew metirsî ke. Belê. Niha nêrîna nêrîna Brîtanyayê li ser rewşa vê deverê çi bû? Bi taybet ji bo van danûstandinên bi Şamê re, wekî ku we got Brîtanya welatekî garnator e, ew jî beşdarî van hevdîtinan bûbû. Her wekî nêrîna wê li ser Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûrî çi ye û li ser hikûmeta heyî çi ye li gor danûstandinên bi hikûmeta Brîtanyayê re him jî li gel parlamenter, li gel sandîka û rêxistinên civakî yên wê deverê. Niha ew kesê parlamenter û polîtîk û akademîsyanê dostê me, hevalê me yê ku em wan dibînin, ew ew 100% bi bi mafê mileta gişa re ne, ew bi ne merkeziyeta Sûrî re ne, ew. Yanî me support dikin, dengê me digihînin hikûmeta xwe, di parleman de behs dikin. Yanî ew ew gelkî alîkar in bi me re. Lê wek min got ev civîn ne civînek berfireh bû, ne civînek jê re hatibû yanî mew'id nehatibû danîn û li ser kêleka semînarek dibû. Ev tiştê wilo berfireh me nikarîbû bi wan re bida û bistenda ya ji wan pirsiyaya. Belê. Niha yanî wê şandeya Mesedê hîna çi xebatan li wê derê bike? Ti hevdîtinên din li pêş wan hene? Ti gavên din li Brîtanyayê wê bavêje di derheqê rewşa Sûrî de yan jî ev danûstandinên ku niha bi Şamê re têne kirin? Yanî em ofîsa me fermî ev îsal çend sal e heye. Kar û xebata me berdewam e. Em dikaribê ji heger ne her her du hefta be her mehê carekê em Wizareta Xariciyê dibînin. Em akademîsyan û parlamentera geleka dibînin. Em ragihandinê geleka dibînin. Gelek xebatê me hene yek jê salê çûnî me bîranîna Kobanê çêkir. General Mezlûm Ebdî jî gotinek li ser şand ji bo wê em ana yanî bernamecekî me heye bernamekî me heye di salê gişî de em li ser dimeşin. Em em jî karê xwe dikin wek diplomasiya ku em mafê miletê xwe jî û ji bo Sûriya tevayî jî aştiyê pêk bînin. Belê. Mesûd Gaso ji Ofîsa Têkiliyên Mesedê li Nûnertiya Brîtanyayê ji Londonê li gel me bû. Gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn agahiyên berfireh derheqê hevdîtinên xwe yên li wê derê bi me re biparve kir. Zor spas ji bo wê.